Bi rastî em jî li ber de bûn, em jî li ber televîzyonê de bûn ser qinatê rûdan me jî dî haka wisa. Îro bi rastî jî nefsa fermanê îro li me bi zehmet ket. Em li vê derê ne em li Şingalê de ne, em li ber qinatê rûda de bûn hew çendê zehmetî weke sisê heşt îro da bedena me. Îro bedena me şewitî. Îro li wê derê me dengê dayîka dikir, me dengê ê baba dikir, ê bira dikir, ê xwîşka dikir. Digotin ku hawara me ve werin, qîrra wan li ezman re dihukimî. Heta nekî de bi tankerê avê pîve neçû heta îgir girta kampê, bi sê ciya agir gerta kampê. Yanî heta nekî de agir girtê tê ka dîtin naye vemirandin, herîq pîve neçû. Me dî jî, di xweya bû jî. Hawarê di wan bûn, qîreqûtê di wan bûn, digotin ku herîq me ve bila bê. Yanî heke çima, heke kampayeka DAIŞ şewitî ba, bi hezara herîqê çûbana ew kampa vemirandibana. Bi hezara ji başûr, ber pirsyarê di başûr bi hezara wê herîq şandibana wê kampa DAIŞ nedihêlan weke wan êzîdiyê dikel kampê de îro zarok şewitîna, terempêlê di alemê şewitîn, diravê alemê, zêrê di alemê îro şewitîne bi hezara 400 niha xweya kirîne, nizanin hêjmara wan çend e. Ededê wan ê hêjmirîn bes hî maye. Heta niha agir jî lî dişixulê. Heybe heybe ekber heybe ji mezin û muxtarê di êzîdiya re, ji berpirsê di êzîdiya re, berpirsê di kampê re, ji şeref û namûsa wan re heybe. Ji şeref û namûsa wan re heybe, bila îro ji vê kampê bi xwe ve bigirin, encam bigirin. Bila îro encameke ji kampê bigirin, heke 400 çadirî êzîdiya îro bişewitê, nefsa fermanê ye. Îro ji fermanê bi zehmetir e. Berpirsyarê di êzîdiya, mezin û muxtarê di êzîdiya bê bila bes bênamûsê qebûl bikin û berjewendiyê xwe yê şexsî bişixulin û diravê kûrka xwe û mala xwe bi tenê bieyşîn, bila dev ji rezîl û belengaza bernedin. Heke bi xwedan bane îro agir bi 400 çadirî êzîdiyan nediker. Bila destûra wan bin, aha nuha digotin ku destûra me nadin em çin li ser ax û ava xwe vegerîn. Çima nahêlin li ser ax û ava xwe vegerîn? Digotin ku ya bila bloka ji me re bîn ya bila bihêlin em li ax û ava xwe vegerîn. Îro ji sisê heşt bi zehmetir e. Îro her êzîdî pî îşa ye. Bes e ji wê wan kampa werin. Heke îro kampayeke DAIŞ li Başûr şewitîbe, mezin û mesûlê di êd berpirsê di êd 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 kampa Başûr wê berî hemûyê geştvanê nedihêlan du zarok di DAIŞ bişewitin. Ve jinê DAIŞ ji kampa a Holê vedigerin tîne a ser axa wan, ava wan. Mezin û muxtarên me çi dikin? Berpirsên me çi dikin? Kayeke bêje ez ez berpirsê Êzîdiya me ez Êzîdiya diparêzim çima nekê de ranabiye ser xwe. Miheme Xelîl dibêje na ne wisa ne Miheme Xelîl tu îro berpirsekî Şingalê yî, tu îro meznekî Şingalê yî. Tu çi dikî tu çima nahêlî destûra Êzîdiya nadî vegerîne ser ax û ava xwe. Bangewaziya min jî reha ye. Ez hîviyê dikim, ez dîlekê jî dikim, ez şekala wan maç dikim, ez çavê wan maç dikim. Îro tazî bikevne ser rê de bên weke sisê heşt çilo, sisê heşt tazî kevne ser rê de û bi dera de hiciyan û bi dera de bazdan. Îro bikevne ser rê de bên xal Şingalê berdin. Bila bêne Şingalê ji nêza namirin, ji tîhna namirin. Îro ew kampa sisê heşt bi zehmetir e. Bila zanibin îro ew kampa sisê heşt bi zehmet re. Ka Viyan Dexîl, ka Miheme Xelîl, ka ka Nadiya Mirad. Em çavê rezîl û belengaza maç dikin. Gelî rezîl û belengaza werin vegerîn. Meîşeta we wê bê heke me pariyê devê xwe daye we mê me we eyşînin. Em ê meîşeta we kin. Em nahêlin hûn ji nêza bimirin, terka kampa bidin werin. Ha îro bikevine ser rê de werin. Rast ez Iraqî me. Ez li bin elama Iraqê de me. Ez mafê xwe ji Iraqê dixwazim. Ez telba ewa xwe dikim. Çima îro li kampa digotin ya bila cinosayê ji me re çêkin, me li axa me vegirin, me li wetenê me vegirin, çima venagirin? Kirîne sîmekê de. Dora wan sîm kirîne û dora wan qefes kirîne û çadirê naylonî parzînê ser kirîne. Kariniş qazî re îgir bernê heta hemû tî de dişewitin. Ev siyaset e û ev xite ye. Ne ji xwe ber agir çadira dikevê. Bi yekê kevê, bi didwa kevê, 400 agir çend e 400 çadir? Ev derew e. Îro ev siyaset e. Ha îro siyaseta ser ser Êzîdiya têne meşandin, Êzîdiya kirîn û firotinê bi Êzîdiya dikin. Dikin û nakin heke Êzîdî biqirîn û Êzîdî xelas bibin, xelas nabin. Bangewaziya me li her her însanekî ye ev miletê xwe bi Êzîdî ve rabin êk êk bi Êzîdî êk pê ve ranabê û ev Mihema Xelîl xêrê tecîla û weke Weke êkî êkî bisekinîne dê miletê me miletê me şebab xwe întîhar dikin keçik xwe întîhar dikin ev na berî ev na talî ye ev nabe talî jî tu dibînî 400 çadir bêtir hatiye şewitandin û em nizanin heta niha mesela çend mirine û çend sax in em tiştekî ji wan nizanin êk êk mesela êkî heta niha. Xwe li wan nekiriye xwe li bin van çadirka çadirik çi ye? Çadirik hinek cawika li bin de ne. Hev ev çi ev bûne şeş sal e êkî halekî wan nepirsî zanîn taliyan ev ê bê halê wan ew jî li vê ket geran sekinan sekinan heta rojek ew hev ser wan de bê. Me hîvî ji miletê xwe heye û em jî em jî gelekî îro pê îşan el şingara xwe vegerên el minteqê xwe vegerin bila bila xanîkê wan koxik bin ji wan çadirkê el Kurdistan û li cihê ê minteqê wiha çêtir e bera li erdê xwe vegerin, li malê xwe vegerin ê ku li wan nabe xwey. Tu dibînî agir ji kengê de şixulî heta hêdî hêdî heke dilşewtê wan heban girtî zû gihabanî. Heke li şingara xwe de şingar de ban heke heke wê herîqê me neban ê dayika û zaroka wê ve mirandba. Tu dibînî çi bû halê wan û çi bû dîsa fermaneke di bi serê me de hat dilê me îro dilê me li malê me de şewitî îro giriyê ê dayika îro Xelk hemûy nûsik ya ser xatirî van ê me ê van kampa de rizîlî û rebeniya çend sala dîsa fermaneka nû bi serê me de anîn. Me hîvî ji wan hene li minteqê xwe vegerin û cihê xwe vegerin bîr û behweriya xwe bi yekî neynin xêr li axa xwe de bînin. Ne li axa me mirov devê bîr û behweriyeka me bi yekî nayê. Me hîvî ji wan heye li cihê xwe vegerin û li hêviya Xwedê û Rebî Alemê bike xêr û ê birîndar Rebî Alem şifaya acil jê re bînê û ê çoyî Xwedê birehimîne û înşela tiştekî wiha zirareta wiha lê neyê kirin înşela. Çima van mesela jina dikire qûtînî digotin bila ya rê bidine me em çine şingara xwe ya bila bloka blokê ne li axa te de bê neyê te ya. Ev rojeke wiha dîsa li dû te yê. Blokê wan bira ji wan re bin bira li axa bira rê bidine miletê me miletê me li axa xwe vegerê li cihê xwe vegerê li cihê dilê wî bê miletê me dilê me dilê miletê me ça bê dilê me pê kir şewitê îşa me êka saxbûna me êka mirina me êka heke mirin bê bera hemû divêk re bin heke saxbûn bera me divêk re bin bila li axa xwe vegerin bila destê xwe deviş wan berdin bera cihê xwe vegerin. Heqîkî wanê desteser bikin ev ev carê çi rezîlî û çi rebenî bi serê wan dianîn keda wana çend sal e tu dibînî hemû hate şewitandin tu dibînî çawa çêbû ev alemek dibînî li diyarî çavê her dinyayê diyar e bere dinya hemû lê rabê li miletê me êzidî li van kemba de rabê ça aqilê wan xeyrandine li milet li wet li cihê xwe ve nagerin li axa xwe ve nagerin axa yekî nabê a yekî me hêvî heye li vêkê rabin û ev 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 muxtar Wa vê tiştekî bi dest ve bên Xwedê eyb e ji wan re, ranabin ser xwe carê, em miletê xwe ve naçin, carê çi çima çi bi serê wan tê, li bin destê kê de ne, kî deste serê dikê, heqê kî ne deste seriya wan bikê. Heqê kî ne li ber vî tiştî bisekinin li axa xwe venegerin. Çi re nahêlê êzidiyên me vegerîn, çi re pa çi re bi êzidiya ve ranavê heke êzidî 400 çadirî wan hatê şewitandin, çi re yek jî pîve ranavê dengê giriyê zarokê di wan tê û vî girî wisa gunhê wan bi êzidiya nayê yanî çima heke ew dibîjê yanî heke dibîjê ez î kurd im ez ney êzidî me pa çi re ew xwe dike mesûlê mesûltiya êzidiya û bi êzidiya ve re yanî bila wisa nebîjê êzidiyê çareyeke xwe bîn çi re nahêlê êzidî vegerîne Şingal. Heke nahêlê Êzidî vegerîne Şingal bila çadira ji wan re wan çadirê ê rizî ev heft sala li bin wan çadira de ne yanî gunhe yanî wisa bi serê Êzidiya bikin çareyeke Êzidiya nabînin bila vegerine Şingal nahêlin vegerîne Şingal yanî çi re wisa dikin daxwaziya me ji wan e yanî Nadiya Mirad hemû tişt hemû ji destê wan tê tiştekî ji Êzidiya re nakin vî tiştî vî tiştî em daxwaziya me ji Êzidiyên me Êzidiyên me jî vegerîn Êzidiyên me yanî Yanî êzidiyên me xwe li hêviya wan hêlaye ew tiştekî nadine êzidiya û ji êzidiya re nakin bila êzidî bên bes e ji van çadira û vê şewata ke bi serê êzidiya de hatî sibe heta îvarî ji 2014 jî pîstir bi serê êzidiya tî. Bila êzidî zanibin tiştekî wan li wir nemaye axa me ye pîroz Şingal e. Em daxwaziya me ji êzidiya yanî êzidî vegerîne cihê bav û kalê xwe. Û tiştê ke em dixwazin me divê Hema Xelîl bihêlê Êzidî vegerîne cî warê xwe yanî Hema Xelîl ew çi re li wê derê hêlayne nahêlê Êzidî vegerîne cî warê xwe çi dide Êzidî. Kehrebê didê tê di karton di karton de tişta bi ser Êzidiya de tavîjê dibîje ez tişta didime Êzidiya çi li wir dide Êzidiya yanî. Yanî vî tiştî em yanî daxwaziya me ji Êzidiyên me Êzidiyên me jî bêne vê derê yanî Şingal gelekî xweş e ji Êzidiya re. Heke niha hatin li xaniyê di axê de rûniştin mala wan nebe hîj ji wan kampa û ji wê derê jî re çêtir e. Daxwaziya me ye yanî Êzidiyên me vegerîne vê derê û. Em kêfxweş ne li Şingal yanî îro îro gelek ê Êzidî yanî saet duwanzdeyê nêva rojê agirê bi kampa Şariya ket heta saet sisê nû saet sisê agirê wê vemiranî yanî em nizanin çend zarok in me mirîne û çend zarok in me birîndar bûyne. Em vî tiştî ji wan dixwazin yanî vî tiştî ji ma re bikin û îşela silametiya û heçiyê Heçê sax û heçê yanî em Xwedê bike sax bin hemû kitey jî hemû felitî bin. Yanî daxwaziya me ye Êzidiyên me vegêrin û Rebbil Alemîn bike hemû sax bin û em gelekê sipasiya we dikin.